2009 hende ku qetayê dikirin vê gavê qetê ta dirist bûn. Di 2011 pis mister planayî dana Seyda Temer gotê ji 25 heta 25 gotê bi xwe ava ken. Bes neşina xwarê hududê hikmetê. Em neşina hudud hikmetê. Me mister plan 25 heta 25 me ava kirin. 2009 jî qetayê bi xwe dikirin heta vê gavê nanin xet qeta ava ketin. An jî dibin eve xedematin an eve xezran e. 25 hediqetê xistînê. Şara to jî xedematin. Şarayekê otobanê xistînê veka gundî 40 metrî Ne têlên bi xwe qet ava ken ne wî şayvet ken. Gundê me me tezda tezda danib me. 25 em neborîn, 5 em neborîn. Vafkê kîle 25 20 hediqet xistine gundî da. 20 hediqet xistine da. 5 medrese ne. û ev şayê tülê hat keteva xwe hemî asad du muxbera kevda xwe alamîşka. Ve me va raken veke em şin cixwa bikin. Me divêtin ev izdîhama daxilî Duhokê da bête çareserkirin. Ew ji rêkê teynê bedaîlê teyn ku ev izdîhame bête çareserkirin. Ew jî ew vekirina evê cada kemerî ye ewa şinik medresa Emerîkî digehîte terefkilayê têt sicina êtî tê. Demeke 2014 da zorbeya Reza Hemîd hatine îstîlamkirin xweş serê overpasê heta xwe digehîte serê saytara siyara êtî tê. Rexê rastê jî rexê çepê jî bes ma eda parçeka bi tenê ama ye tinav da çunku ew jî em dibê xwe danîn dibê mesûl tê da nînin xelkê yê dîtir hemû ye dixwe îstîlam kîn yê me bi tenê dimayîn û hikmetê wa dibêjîtin em dê wa jî îstîlam keyn belê pa heta wextekî dîtir û nahêlin em xaniyat nav da ava keyn nahêlin wekî alemekî hemiya bi xwe keprekê nav da keyn dibêjin ev e kevîde zimnê master planê da dê ête ew jî bo cihên damûdezgehê hikûmî dê ête welgirtin û bo hedîqê dê ête welgirtin. Neya meqûl e bo min 20 hedîqa bikene tê da. û neya meqûl e 4-5 medresa bikene tu wî hudûdê hindê biçîk da. Û neya meqûltir gelek. Yani vê gavê şarayê otobanê nîveka gundê êtî tê raçîtin bo min şarayê 40 metrî li rojavayê heta rojhelatê çi xur sadê êtî tê didin. Ya meqûl e. Hema bes bijin ya meqûl e ka meqûl bît 450 heta 460 xanî û qit'et kevnê.